Male kuliçe. Kuliçe malzeme nevîş şeker rûnhêk ar şîr xwe dermana çi 100 gram dermana karbonat hevertirş vanîlya şeker guncî reşreşk jê radê kulîçe vekem dibînin havênê di avê de bihelîne qeftekî şeker têke nav avê û bi ar ve li nav hev bixe. Hevîr bi awayekî baş vestirîne. Di dawiyê de hinek rûn lê werbike û dû re bila ji bo 30 xulekan bisekine. Hevîr deyne ser sêlê û zerrika hêkê û siyaboya tê de çî bixwaze dikare kunciyê jî tê de. Saeta pijandinê 20 xulek ji 150 derece de gelek girîng carcaran deriyê ocağê venekin. Gelek girîng e ku carcaran deriyê ocağê venekin. Maske hûn jî dizanin vîrusa koronayê bandoreke gelekî mezin li ser warê modeyê kir. Ji ber vê sedemê maskeyên biçûk jî mezin jî li gorî xwe maskeyên cûrbicûr çêkirin û maskeyên xwe nîşanî gel dan. Em markeyên biçûk jî mezin jî li gorî xwe maskeyên cûrbicûr çêkirin û maskeyên xwe nîşanî gel dan. Min jî got qey wana neçe nivîsandiye em tiştekî rind bikin me xirav dikirin. Markayên Sirinbird, Mr. Erbil, ev jî kevaj simbel ev jî çi ye? Hunera dijital. Em hunera dijital careke de bixwînin. Şiroveyên remlan. Gelo taybetmendiyên remlan çi ne? Kîja reml bi kîjan hesta derdikeve pêş? Kerem bikin. Me fam kir. Ê jî dibêm ev çi ye? Şiroveyên remlan, beran, ga, kevjal, şêr, simbil, cêwî, mezin, dûbişk, kevan, masî, satil, karik. Heke wisa em şiroveyên remlan jî careke din bi sêrî de bixwînin. Zirra berxaha.